Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Enbiya ayeta 25 a. Ka bê Rabbê alemê çi ji me re dibêje, çi emr û fermana li me dike, çi ayeta ji me re dibêje em guhê xwe bidê da ku înşallah em ji xwe re ders û îbret jê bistînin. Allah Teala dîsa bi pêxemberê xwe Muhammed aleyhissalatu vesselam re xîtabê dike. Dibê ya Muhammed Bismillahirrahmanirrahim wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ileyhi ennehu la ilaha illa ena fe'buduni. Ya Muhammed wa ma arsalna me neşiyandiya min qablike beriya te min rasulin ti rasulekî Got me beriya te şiyandibê me tiştek jê re negotiye îlla ev jê re me gotiya. Yanî her resûlê got beriya te pêxemberê got beriya te me şiyandin me ti tişt ji wan re negotiye îlla ji vê pêva. Nûhî îleyhî me jê re wehî şiyandiya ennehu muheqeq la îlahe îlla ena. Ji min pê ve tu îleh nînin Fe'budûnî ê naxwe îbadet ji min tenê re bikin. Yanî dawa hemû pêxembera la îlahe îllallah. Hemû pêxember hatina got ji qewmê xwe re la îlahe îllallah bêjin. Yanî ji Allah pê ve tu îlahe qebûl nekin, îbadet ji Allah tenê re bikin. Yanî Ji xeyrî Allah Teala van însana îbadet ji hinek kesê din re dikir. Ji xeyrî Allah Teala hineke din dikirine îlahê xwe. Êdî Allah Teala jî qîma wî nayê got li ser erda wî îlahtî ji hineke dî re werê kirin. Îbadet ji hineke dî re werê kirin. Îlahtî bidê hinek kesê hinek bidine hinek kesa Allah Teala vê qebûl nake. Îdî wê çi bike? Allah Teala pêxembera dişêne û ji va pêxembera re vê wehiyê dibêje kî ji qewmê xwe re bêjin la îlahe îlla ene ji min pê va tu îlahê heq nînin naxwe fe'bidûnî îbadet ji min tenê re bikin. Di ayeteke dinê de jî Rabbê Rabbê alemê dibê weleqed be'esna fi kulli ummetin rasulen en i'budullaha wectenibu tağuta. Muhakkak suretê Nehl ayeta sih û şeşê weleqed muhakkak be'esna me şiyandiya Fî kullî ummetin, di nav her ummetekê de resûlen, me resûlek şandiye, pêxemberek. Naxwe ti miletek, ti ummetek bê pêxember nemaye. Ji her ummetê re me pêxemberek şandiye, me çi jê re gotiye? En i'budullaha, îbadet ji Allah tenê re bikin, wectenîbû tağûte û xwe ji tağûta dûr bikin. Hemû pêxember hatine got bê la îlaha îllallah. Yanî xwe ji tağûta dûr bikin, îbadet ji Allah re bikin. Dawa hemû pêxembera ev a. Yanî di wî wextî de hinek tağût hebûne. Yanî însane ew ji xwe re kirine îlah, kirine Rab. Êdî Allah Teala pêxember dişênê dibê van îlaha red bikin la îlaha îllallah. Ji Allah pê ve tu îlahê din qebûl nekin. Ê wekî ku îlah Allah a ê naxwe hûn ê îbadet ji Allah tenê re bikin, îbadet ji taxûtan re nekin. Êdî îbadet çi ye? Tiştê ku Allah Teala gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Em ê wî îbadetî Em ê çawa êdî bielimin? Yanî Allah Teala gotiye ji min re îbadet bikin. Ê ka em ê çawa ji Allah Teala re îbadet bikin? Tê li mêja nîvlo tê pênc rekata bikê. Tê li mêja nîvlo tê sê rekata bikê. Tê li mêja sibê tê pênc rekata bikê. Me nizanîbû. Em ê zikata çi bidin zikata çi nedin. Me nizanîbû çi helal e çi heram e çi bike çi neka. Êdî Allah Teala pêxembera ji me re dişêne. Erê hemû pêxember hatine gotiye dibê la îlahe îllallah. Ê di dema Îsa pêxember de Tê bê la îlahe îllallah û Îsa jî Resûlullah. Tu la îlahe îllallah tu bêjî û tu nebê Îsa Resûlê Allah Teala ya, çênebû. Ê ew tiştê ku Allah Teala ji me dixwazê em ê çilo zanibin bi wasîta wî pêxemberî. Ê dem dema Hezretî Îsa pêxember bû divê ku tu pêxembertiya Îsa pêxember qebûl bikî. Wê Allah Teala bi wasîta Îsa pêxember. Wê ji te re bê vî tiştî bike vî tiştî neke bi helal e bi heram e. Ê piştî Îsa pêxember re Allah Teala pêxemberê xwe yî dawiyê şiyand. Muhammed pêxember şiyand. Êdî tê bê la ilahe illallah ji Allah pê bes tu îlaha qebûl nakim yanî ez ê ji Allah tenê re îbadet bikim. Ê ka êdî Allah Teala çi îbadetî ji min dixwaze? Muhammedur Resulullah. Muhammed jî Resulê wî ye dibê got vê jî qebûl bike. Yanî dibê wela ez Allah Teala îlahtî qebûl dikim lê wela ez pêxember qebûl nakim çênabê. Allah Teala wê ê ji te re Wê yeko yeko li ber werûnê haşa wê ji me re bêje vî tiştî bike vî tiştî neke. Na. Gotiye ez îlahê we me. Yanî ez mebûdê we me. Ê ew îbadet, ew qanûn û nîzam bê çi helal e, çi heram e, çi bike, çi neke wê kî bêje? Ew pêxember wê bêje. La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Di zemanê Mûsa pêxember de me bê La îlahe îllallah Mûsa Resulullah. Di zemanê Îsa pêxember de me bê La îlahe îllallah Îsa Resulullah. Di zemanê Nuh pêxember de La îlahe îllallah Nuh Resulullah. Resulê Allah Teala ye. Îdî hineke cahil in, ehmeq in hene. Dibê ya dibê fila û Yehûdî jî dibêjin La îlahe îllallah. Dibê na xwe jî wê çine cennetê. Yaw La îlahe îllallah maneya wê çi ye? Ez Allah bi îlahtî qebûl dikim. Ê wî Allahê got dibê ez îlahtî qebûl dikim. Ê wî Allahî gotiya Îsa pêxemberê min e. Naxwe dibê got qebûl bikî. Dibê na wala ez Îsa pêxembertî qebûl nakim, eva naxwe te îlahtî Allah jî qebûl neke. Ê wî Allahî gotiya ew Allahê got me bi îlahtî qebûl kiriye. Ê ew Allah dibêje Muhemmedê Resulullah. Muhammed Resulê min e û Xatemun Nebiyîn a. Dawîka pêxembera ye. Ê naxwe got tu pêxembertiya Muhammed tu qebûl nekî, ê naxwe tu îlahtiya Allah Teala jî tu qebûl nakî. Yani divê ku vê nuqtê em zanibin îro fila û Yehûdî ne ehlê tewhîdê ne. Ne ehlê tewhîdê ne. Tewhîd kengî çêdibe? Bi la ilahe illallah tenê tewhîd çênabe. Divê ku tu bawerî bi hemû pêxembera bênê, bawerî bi hemû kîtaba bênê. Tişta ku Allah Teala helal kiriye tu helal qebûl bike, tiştê ku Allah Teala heram qebûl kiriye tu heram qebûl bike ha hingî tewhîda te çêbû. Tu Quranê qebûl bike jî. Tu di wê Quranê de tu herfeke tenê tu înkar bike, ava te îlahtiya Allah te înkar kir. Lewra wekî ku Allah îlah a, îlahê me ya, ê naxwe wî Allahî bê çi ji me re gotiye divê ku em qebûl bikin. Divê na wala gotinê te hemû ez qebûl dikim lê ez li mêjê qebûl nakim. Eva naxwe dîsa te îlahtiya Allah Teala te red kir. Tu wî emrê Allah Teala te red kir, dîsa îlahtiya te çênebû. Ê divê ya fila û Yehûdî Muhammed pêxember qebûl nekin jî dibê dîsa wê hene cenetê. Na. Qet'iyen. Însanê ku vê gotinê bêjê ew însan yan cahilê Îslamê ye, tiştekî ji Îslamê nizanê, tiştek ji Quranê, ji dawa pêxember re fêm nekiriye. Yan jî bi zanebûn vî tiştî dibêje ew însan însanekî kafir e, dixwaze ku derbê li Îslamê bixe û ji kafira re xizmetê bike û dixwaze ku kafira jî çavê însanan de qenc bide nîşandan. Tu yek pêxemberekî tenê înkar bikî, tu bûyî kafir. Yek kîtabeke tenê tu înkar bikî, tu bûyî kafir. Welew tu kîtabê bi temametî înkar nekî, di wê kîtabê de tu herfeke tenê înkar bikî, tu bê wela ez vê herfê qebûl nakim, bila ev herf ji vê Quranê derkeve, dîsa tu bûyî kafir. Te îlahtiya Allah Teala te red kir, te înkar kir. Ma mezene însanekî ku bê wela Nuh ne pêxember e. Nabê kafir belê. Çima? Gava ku bê Nuh ne pêxember e aleyhisselam, ê naxwe ê Quranê gotiye Nuh pêxemberê Allah Teala ye. Ê ew jî înkara Nuh pêxembertiya va weka Allah li virê quliband. Wa ma yukezibu bi ayatina illa kafirun. Ji kafira pê ve ti kes ayetê me înkar nake. Ê ev ev ayet jî gotina Allah Teala bê Nuh pêxemberê min e. Ê gava te înkar kir, ava tu wî kafir. Êdî radibin filah û Yehûdiya dikin ehlê tewhîdê. Hinek li ser va TikToka xwe Yanî Misliman dine nîşandan, xwe bi seyîdî dine nîşandan. Xwe goya dirajina Quranê de em ji Quranê fêm dikin û radibin eşkere eşkere dibê file û Yehûdî jî dibê ne kafir in dibê ew jî hene cenetê. Dibê Êzîdî heta dibê Êzîdî jî ne kafir in. Dibê ew jî wê hene cenetê. Dibê ew jî behsa Xuda dikin. Dibê tu nikarê ji Êzîdiya re ji filaha re ji Yehûdiya re tu nikarê bêjê kafir. Ya Allah Teala Kur'anê de bi hezar caran dibêjî. Suretê Beyyine ayeta şeşa. Em harê nemêzêna. İnnellezîne keferû min min ehlil kitabî. Ew ehlil kitabê ku bûne kafir. Û wel muşrikîn û muşrik. Îdî yê xeyrî kitab. Yê xeyrî xwedî kitab yanî ji xeynî filaw Yehûdî avanê dî hemû muşrik in. Îro Êzîdî xwedî ne xwedî kitab in. Ewane dibine muşrik. Evane hemû fî narî cehennem di agirê cehennemê de ne xalidîne fîha wê heta heta tê de min. Ulaîke hum şerrul berîye. Divê evane pîsê mexlûqan e. Pîsê însanan e. Pîsê ser wê erdê ne. Allah Teala ji fila û Yehûdiya re, ji kafirê fila û Yehûdiya re û ji hemû muşrika re gotiya agirê cehennemê de ne pîs in. Ev radibin dibê na welat bê dibê filaha jî Yehûdî jî dibê ew hene cennetê dibê ew jî la îlahe îllallah dibêjin. Na filaha ti care ne la negotiye la îlahe îllallah. Di zemanê Îsa pêxember de ê ku îman bi Îsa anîbûn, pêxembertiya Îsa pêxember qebûl kiribûn, ew wê hene cennetê. Lê piştî Îsa pêxember re goyî dî Îsa got kurê Allah Tealê haşa kirine kurê Allah. Got Meryem jî haşa kirine Allah û Cebraîl jî dikine Xuda. Avana dibine kafir. Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîseke dinê de dibêje dibê kîjan filehê Yehûdiyê got bigihê min piştî min re hatê û bi pêxembertiya min hesabê îman bi min newênê ew ê herê cehenemê. Îro Îsa pêxember bi xwe wetê ku ji asîmana hat, Îsa bi xwe mecbûr e ne bi pêxembertî hereket bike. Îsa êdî ne pêxember e. Ku hat ji asîmana hat wê mecbûr e bibê pey Muhammed û bidê pey Quranê. Hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam gelek caran dibê ê go la ilahe illallah bêjê wê herê cennetê ne go yanî la ilahe illallah tenê bêjê divê go hemû pêxembera jî qebûl bike û ji xwe hedîs newî hene eşkere jî behsa Muhammed Resulullah jî dike û di dewra her pêxemberî de her di dewra her pêxemberî de Divê got tu la ilahe illallah bêjî û digel pêxemberê wî wextî tu qebûl bikî û çiqa pêxemberê got beriya hingî derbas bûne tu qebûl bikî. Mana got însanê got la ilahe illallah gotibê wê herê cennetê yanî ji hemû ummetan gotibê la ilahe illallah û digel pêxemberê zemanê xwe jî qebûl kiribê ha ew wê herê cennetê. Ji bi herê cehenemê jî piştî ku ji cezayê xwe bûran taliya talî wê ji cehenemê ku derket dîsa wê herê cennetê. Erê.